Baş hevalno navê min Rosêl e ez ji bajarê Girkê Legê me. Em ê hinek gotinên pêşiyan kovara Ara Zarok TV pêşkêşî we bikin. Qenc kiro bixwe kiro xerab kiro bixwe kiro. Aqil taca zêrîn e di serê her kesî de nîne. Mala mêran kaniya zêran. Dinya guleke bihên bike û bide hevalê xwe. Rih dibe boz dijmin nabe dost. Heta em xwe nas kin min emrê xwe xilas kir. Bûk li ser hesip kes nizanê nesîbê kê ye. Çû seferê hat dîsa wek kerê berê. Dar li ser koka xwe mirov jî li ser zimanê xwe şîn tê. Xweş dibê cihê xencera xweş nabê cihê xebera. Spas hevalno. Ara zarok çîca jiyîna zarokên Kurdan e.